Piştî derbasbûna neh rojan li ser vêxistina agirê Newrozê li kempa Kewrgoskê duh Sentera Nûridîn Zazaya Rewşenbîrî û bi alîkariya Dezgeha Barzanî ya Xêrxwazî û bi beşdarbûna hunermend Heval Îbrahîm ahinga cejna Newrozê hat lidarxistin. Pêşiyê rêz û silav bo hemî temaşevanê Televîzyona Zagros. Ez hatîme vê ahengê wekû ez hunermendekî Kurd ji dil hez kem xizmetekê bikem yan ew tiştê min pê çêdibît ez pêşkêşî Birayê xwe yê Kurdê Rojava bikem û ez gelek xweşhal im ku ez ev li vêrê amade me û bişêm xizmeteka biçîk yan dilxweşiyekî gehînme vê xelkî û vî cemawerê li vêrê. Tişta berçav û cuda ji ahengên Newrozê yên li kempên din yên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li derdora bajarê Hewlêrê ew bû ku vê carê kompanyayekî bazirganî sponseriya vê ahengê dikir. بۆ ئەم ئاهەنگە قەشەنگە کە کۆمپانیای جیهان مۆتۆرز بووتە سپۆنسەری و ئێمە زۆر دڵخۆشین کە توانیمان هاوکارییەکی هەرچەندە بچووکیش بێت و دڵی ئەو خەڵکە، ئەو کوردانە کە ملەتی خۆمانن، کوردی ڕۆژاوا، خۆش بکەین. Tevî derengî û rewşa seqaya xerab lê penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kempa Kewrgoskê kêfxweşiya xwe ji bo vê ahengê anîn ziman. Ez spasiya heval Îbrahîm dikim ku ew roj hate cem me û ez gelek eydanî roz li hemû welatê Kurdistanê û Kurdê Kurdistanê û Kurdê Sûriya hemikî û cejna dayika xwe û bavê xwe û kakê xwe xwişkê xwe pîroz dikim. Ev ahenga ku dezgeha Barzanî ji bo penaberê Kemba Gewregoz pir xweş e em spasiya wan dikin. Rastî texîr bû bes baş e ber ku ev miletê penaber gelekî mihtacî va ahengan. Îro gelekî hifleke xweş e em bi em spasiya dezgeha xêrxwaziya Berzanî dikin û koma Narîn û çi êgo bi vê hiflê rabûn em gelekî spas ji wan dikin. Em dixwazin her rojek ji va roja em hifla çêkin. Ev e cara yekemîn e ku penaberên kempa Kewrgoskê cejna Newrozê di hundirî kempê de û li derveyî Rojavayê Kurdistanê dikin. Bi hêvî ne ku cejna Newroza bê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Tevî derengiyê û rewşa seqeya nexweş, îro penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kempa Gewrgoskê jî cejna Newrozê pîroz dikin. Ji bo bernameya Ark, Azadiya Rojavayê Kurdistanê, Sebah Reşîd, Kempa Gewrgoskê.